Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser teqîna mayînê li gundê Qêsim li Efrîna Rojavaya Kurdistanê di ber xwe bime cem çalakvan Mistefa Qadî niha bi em re. Mamosta Mistefa dembaş eger te destpêkê de ronahiyê bixê ser çawaniya teqandina wê niha rewşa herdu kesên ku birîndar bû çi ye? Dem baş kak Zinar, silav. Gelek spas, kerem ke. Dem baş kak Zinar, silav ji te re û temaşevanên te re. Deng çi dibe deng? Belê spas, kerem ke mamosta Mistefa dengê te de zelal e, kerem ke. Ere baş. Ez şifayê û saxlemiyê ji wan re dixwazim. Hêvîdar im demên demên wext çêbibin. Ev sibê jin û mêr Nazmî û hevjîna wî Emîne diçûn nav zeytûna. Di bi rê de elmuhim bi jêrê rengê ketine bi têqim ketine elmuhim lixum peqiye û tê de ew lixum fecirî ye. Taban ew lixum PYD ew çand çekdarên PYD ew çandibûn berî vê bi du sal û nîvan. Ji berî komên çekdar û Tirkiyê li Efrînê kevin. Bilaxas li gundê Qêsim ev mayîn pir hatin çandin, li derdora gund û li cî goristana gund jî û di mala de jî hatin çandin. Teqrîben nîvî gund hemê hatibûn çandin di nav mala de. Baş e mamosta Mistefa, Cografiya gundê Qêsim bi çi rengî ye heta ku weke tu dibêjê mayînên gelek tê de hatine çandin di nav malan de li ser ziyaretê li. Evna di teqrîben goristan kîlokmetr û kîlokmetr ji gund va dûr e di nav nav çakê ye û nav daristanê ye. Li dûr wê jî erd û zeytûn zevîn in. Li wir de cîkê PYD li wir hebû. Elmuhim hewna mayîn kir û dûrna çandibûn û xelk giştikî zane ew mayîn hatine çandin be ji çekdarên PYD hatibûn çandin. Ve ewna xitêk derin ewna di feqê ema fewren dibin Efrîn misteşfê. Wed'î Nezmî Henan Îsmaîl Xoş wed'î xwe baş e elhemdulillah îro wed'a baş bûye. Birînê xaçikê sivik bîn li birînê Emînê li Efrînê kirin Eynayê Muşededê ew nemeşî ferra kirin nexweşxana li Tirkiyê. Ew niha li Tirkiyê derman dibe. Em em bi hêvî ne ew ev zûtirîn dem çê bibe birîne wê. Baş e mamosta Mistefa, tîmên endezyarî yên pakkirina Efrînê ji Mînan gelek car e çendîn car ragihandine ku bi tevaya navçeyên Efrînê ji mînan pak kirine yanî baş e ev mîn. Ez te re bêjim teqrîben ev pênc şeş neqil ne ev tişta tê bûyera tê çêdibe di nav gunde û nav dor zevî de. Fe yek wextê ki ne xelk vegerî nav malê xwe lixmik peqî di malê Tahir Dîko de Di wir de welatiyê Kurd bi navê Ehmed Mihemed Şêxo hat şehîdkirin li wir de. Belê. Yekî din jî Lixmik ew jî di malê Newres Bîlal de ew jî hat teqandin. Ismet Henan Dîko û serekî wan e jî ew birîndar bû. Ismet şehîd ket. Li derdora gund jî sê cotarî derin nav zevîn xwe zeytûn û yekê erdî xwe bajûn. Li ser rêkê ew jî mayîn teqiya. Sê mere birîn bûn, yek şehîd ket, Cemal Hemîd Şêxo şehîd ket û Mihemed Ehmed Sîdo jî lingê wî hat qutkirin. Û Şêx û Henan Îsmaîl Qoşo jî birakî Nezmî ew jî birîn bûbû li wê bûyerê çaxê derin di serê re derin yanê. Baş e mamosta Mistefa, tîmên tîmên endazyarî gundê Qêsim ji mîna pak kirine na? Çaxê Seydo Dîko erdî xwe da jû elmuhim mayînek bi ber ewa şefrê kilvator dikeve. Federe xeberê dide gundiyê çê, tîmê endezyariyê tirkan wê derê hene, wê çekdaran wê derê hene, tên elesas ino du roja ew gî hemî ino paqij kirin. Lê bi zahir ew ew nehatî paqij kirin bi temamî. Fe ev hev tiştê çê bî jî. Îro ev bûyera çêbû jî ew yek ji wana ino pak nekiribûn dûr gund û ew gund jî hemû zanin ino ew mentiqa bi temamî hatibû çandin ji mayîna goristana gund û zeviyên dûr gund va û îçî mala de yanî hatibûn çandin ji Baş e mamosta Mistefa xelkê gund. çekdarên PYD va. Dema ku mîn têne teqandin xelkê gundê Qêsim, em ê behsa ku xelkê gundê Qêsim bikin. Dibine sedem ku xelk ji gund derkeve yan ku erdê xwe bihêlê ku neçêne? Li mixabin ê çandinin jî ew jî ji gundin alîgiriyê PYD bin ku em em tê ve ewî biçînin vê me çandine ji bo kes venegere ji bo di xelkê çekdaran de peqê an di cêşê tirkî de biteqê lê mixabin ew mayîn hemî di kes û karên meriyê xwe û cîranê xwe de hatin teqandin û bi sêçareka hatin şehîdkirin û hejdehaka jî hatin birîndarkirin. Mixabin. Gelek spas ji bo mamoste Mustafa Qadî çalakvanê sivîl ku tu bi me re bû gelek spas.